Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê PYD di revandina zarokên temen kêm 18 salî de berdewam e. Çekdarên Partiya Yeketiya Demokratîk PYD di hilmetên xwe yên revandina zarokên Kurd li navçeyên Rojavayê Kurdistanê bêhtir kiriye. Ev jî navê wan in. Mihemed Ebdo Bozo ji gundê Kefirdelê yê ser bi Cindêrisa Efrîna Rojavayê Kurdistanê ve li devera Eşşehba di şazdehê Mijdara sala 2021an hate revandin. Ebdurrehman Ehmed Birro ji gundê Rotanlî ya navçeya Mabata Efrîna Rojavayê Kurdistanê ji taxa Eşrefiyê li bajarê Helebê di şazdehê Mijdara sala 2021an hate revandin. Sîdra Xelîl Îbrahîm ji gundê Ubûdan li navçeya Bilbilê ya Efrîna Rojavayê Kurdistanê û dayikbûya sala 2005an e. Li taxa Şêx Meqsûd li bajarê Helebê di şeşê Mijdara sala 2021an hate revandin. Evîn Celal Xelîl dayikbûya bajara Amûdê sala 2006an li bajarê Amûdê di 21ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Ebîr Castro Ebdulezîz dayikbûya 24ê Nîsana sala 2005an ya bajarê Dêrikê li bajarê Qamişlo di 20ê Eylûna sala 2021an hate revandin. Ayane İdrîs İbrahîm dayikbûya bajarê Amûdê ya sala 2016an li bajarê Amûdê di 21ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Hediye Ebdurrehîm Enter ji bajara Amûdê û dayikbûya sala 2006an e û li bajarê Amûdê di 21ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Sîlva Nîdal Îsa dayikbûya sala 2005an ya gundê Cilberê ya bajarê Efrînê duwemîn car e di 17ê Mijdara sala 2021an li kampa Eşşehba hate revandin. Hemîd Ehmed Nafiz xelkê bajarê Amûdê dayikbûyê dehê Adara sala 2008an e û ji gundê Kipka li bajarê Amûdê di 17ê Tîrmeha sala 2021an hate revandin. Mihemed Fayeq Henan dayikbûya bajarê Efrînê ya sala 2006an e û li taxa Şêx Meqsûda Helebê di 28ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Ehmed Şêx Zêdan Mistefa dayikbûyê sala 2007an e û ji gundê Zixur yê Başûr û Rojhilatê Kobanî li pêş dibistana gundê Bexdikê di 21ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Meryem Ferîd Elî xelka navçeya Cindêrisa Efrîna Rojavayê Kurdistanê û dayikbûyê sala 2009an e û di 5ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Dilava Ebdo Hesen xelka bajarê Kobanî yê gundê Şêranê û dayikbûna sala 2008an e li dibistana gundê Şêranê di 7ê Mijdara sala 2021an hate revandin. Ezo Hemed Elo yê 13 salî û Fîras Xelef Elo yê 14 salî li pêş mala wan li gundê Şibil yê li navçeya Eyn Îsa ji alî PYD û çeteyên ciwanê şoreşger ve hatine revandin û berve bingehên Qesedê yên leşgerî ve birin. Mezlûm Ebdî di sala 2017an û 2019an de bi Netewên Yekgirtî re rêkeftinek li ser qedexekirin û leşgerkirina zarokan, her wiha vegerandina zarokên jêr 18 salî re îmze kiriye. Ku revandina zarokan qedexe ye, lê çekdarên ser bi PYD û PKK ve weke rêxistinên ciwanê şoreşger ku di revandina zarokên jêr 18 salî de berdewam in û ji bo qendîlê têne rahînankirin û veguhestin. Tê zanîn kaderên PKK di bin navê PYD de zarokên jêr 18 salî li navçeya Rojavayê Kurdistanê direvînin û ji ber siyaseta PYD nerewa rêcaka bilind ji ciwanên Kurdên Rojavayê Kurdistanê koçber bûne.